Parlamentera HDP ya Çolamergi û hevseroka Kongreya Civaka Demokratik Leyla Güven ji aliyê dadgeha cezaya Granya Amedê di rûniştina pêncan da hat berdan. Güven di dema operasyona Şaxa Zeytûnê ya bi ser bajarê Efrînê da li dijî şer peyam belav kiribûn û daxuyanî dabûn. Güven ya 55 salî ji 31 rebendana 2018 vir ve bi iddiayên piştgirêdana terorê hatibû zindan kirin. Siyasetvana Kurd dema di girtîgehê da bû di 24 Hezîranê da wek parlamentera bajarê Çolamergê hatibû hilbijartin lê hikûmeta Tirkiyê heta niha azadkirina wê red dikir. Güven heta niha yekane parlamentera girtiya parlamentoya Tirkiyeyê bû. Leyla Güven de heftê mijdara 2018 da bo rakirina tecrida li ser rêberê Partiya Karkerên Kurdistan Abdullah Öcalan dest bi greva birçîbûnê kiribû. Piştî biryara berdanê, malbat parlamenterên HDP û bijîşk Güven ji girtîgeha tîpa Eya Amedê bi ambulansê derxistin û birin mala wê. Hevseroka HDP Pervin Buldan piştî hevdîtina bi Leyla Güven re daxuyaniyek da û peyama Leyla Güven ya herî dawî parve kir. Sevgili Leyla Güven biraz önce tahliye oldu. Leyla Güven berî demekî hate berdan me ew bire mala wê em pê re axiftin. Peyama wê ew e ku divan heftê û nehrojan da ew kesên kiriya wê kirîne ji bo vê çalakiyê spasiya xwe li wan kir. Wê da zanîn ku ew hemî kesên ku li girevên birçîbûnê dene çalakiyên xwe bidomînin. Ji ber ku daxwaza wan hê bi cih nehatiye. Daxwaza Leyla Güven rakirina tecrida li ser Berrêz û Celan e. Ew dixwaze Berrêz û Celan bi malbata xwe û bi avokatên xwe re hevdîtinên siyasî pêk bîne. Wê da zanîn ku heta ev daxwaz bicî nebe ew ji biryara xwe venakişin. Çalakiyên Leyla Güven ji îro pêde jî wê berdewam bin. Ji bo piştgiriya Leyla Güven am niha di 168 girtiyên din jî di greva birçîbûnê dane. Gelek rêxistinên mafên mirovan, Yekîtiya Ewropa, partiyên siyasî, komên sivîl û tevgerên jinan li serenserê cîhanê bo piştvaniya Güven gelek çalakî pêk tînin.